Cibrindar bun. Cenazeyên endamên komiteyên parastinê îro li Helebê ji aliyê de hezaran kesî ve bi merasîmeke biheybet ber bi bajarê Efrînê ve hatin birêkirin. Doh rejima Sûrî li bajarê Helebê li dijî gelê Kurd komkujiyek pêkanî. Helebê demeke dirêj bi dengiyê xwe parast, lê belê di dema dawî de bû qeda şer û pevçûnan. Li Helebê şerek û birojanê di navbera hêzên rejimî û çekdarên artêşa Sûriya azad de dewam dike, jiyana li bajêr her diçe dijwartir dike. Bi dehan malbatên ku ji ber şer ji cih û warên xwe bûne li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi cih bûne rastî gelek pirsgirêkên jiyanî tên. Doh meclîsa gel û komîteyên parastina sivîl ji bo pêdiviyên gel ên rojanê têdarîk bikin çûn navenda belavkirina zad û xût. Lê dema vegerê rastî êrîşa hêzên rejima Sûrî hatin. Di encam de endamên komîteyên parastina sivîl ên bi navê Mehmed Silo, Kamiran Mustefa û Ferhat Müslüm Abdî jiyana xwe ji destan û 12 kes jî birîndar bûn. Îro li bajarê Helebê ji bo endamên komîteya parastina sivîl merasîmeke bi heybet hate birêvebirin. Bi de hezaran kesên li ber nexweşxaneya Henan kom bûn bi gotina sloganên şehîd namirin, cenazeyên endamên komîteyên sivîl ber bi bajarê Efrînê ve birêkirin. Belê cenazeyên Hersê Kurdistaniyan li bajarê Efrînê jî bi heman heybetê hate pêşwazîkirin û hate veşartin lê dîmenên merasîmê ya Efrînê negihêşine berdestê me dema ku gihêştin berdestê me di bultenên me yên pêş de em ê ji bo we pêşkêş bikin. Desteya bilind a Kurd doh li bajarê Qamişlo bi daxuyaniyeke nivîskî kuştina endamên komîteya parastina sivîl yên Helebê şermezar kirin. Desteya bilind a Kurdên Rojava êrişa artêşa rejima Sûrî ya birî serxortên Kurd bi hişkî û tundî şermezar kir û bank li rejima Esed kir û got dev ji van kirinên vî rengî berdin. Desteya bilind a Kurd di serî de malbatên Hersê xortên Kurd sersaxî ji tevaya gelê Kurd re û şîfa jî ji birîndaran re xwest. Desteya bilind bank lê gelê Kurd jî kir da ku li bir anna Mehmed Silo, Kamiran Mustafa û Ferhat Müslüm Abdî xwedî derkevin. Belê di nava van dîmenan de dîmenên şerê di navbera hêzên muxalîf û rejima Esed yê Helebê jî hebû. Lê belê nûçeyame divê mijarê de ji ber sedemên teknîkî neamade ji bo vê jî ez dubare lêbûrina xweş vedixwazim. Belê em bi nûçeya dorê de bultena xwe domînin em dîsa vegerin Bakurê Kurdistanê rewşa girtiyê nexweş mijareke sereke ya Rojava gelê Kurd de bi dehan girtiyên girtîgehanên nexweş nayên dermankirin û rewşa wan her ku diçe xirabtir dibe. Di girtîgehên Tirkiye de nêzî 500 girtî nexweş hene û nêzî 5 ji wan di sînorê mirinê de ne û divê li derve li nexweşxaneyan bêne derman kirin. Yek ji van girtiyên nexweş ku rewşa wî her ku diçe girantir dibe serokê BDPya Bismileyê berê Galip Kandemir e. Galip Kandemir ji doza qirkirina siyasî li girtîgeha tîpa de ya Amedê girtiye û ji ber nayê dermankirin jiyana wî di telûkeyê de ye. Hevalê Kandemir Mehmet Kolakan derbarê rewşa Kandemir de nameyek şanto da zanîn ku her ku diçe rewşa Kandemir xirabtir dibe. Kolakan wiha got li girtîgehan heq û hiqûq zagona rêzîkname tune ji ber van pêkanînên dijwar û şertên xirab her roj li girtîgehan girtî jiyana xwe ji dest didin. Hevalê Kandemir xwest herkes ji bo girtiyên nexweş bi hêstiyar tev bigere. Nûçegihana Ajansa Dîhayê Gülsen Aslan jî di nav de 29 jinên li girtîgeha tîpa me Alî Hêdiman 18 tirmehî sürgûnê girtîgeha Sincan'a Enqereyê hatibûn kirin. Nûçegihan Gülsen Aslan çalakî şermezarkirinê û rêwîtiya Enqereyê bi nameyek ve got. Aslan diyar kir ku rêwîtiya Elî Enqereyê weke zilmekî derbas bû wanî ziman ku zilma rastî hatine nekîmê vagona reş a di dema komkujiya Dersim û zilma wargehê Nasî ye.
Jinan bang li hemû jinên demokrat kir ku li dijî vê polîtîkayê tecrîdê sürgün û îşkenceyên dengê xwe bilind bikin û pêşengiya berxwedanê bikin. Li alî din hate zanîn ku 24 Tirmehê 12 girtiyên cinên siyasî ji girtîgeha Sêrtê sürgûnê girtîgeha Şakranê kirine 7 ciwan nexweşin û nayê derman kirin. Ji jinên sürgûnkirî Aynur Eplî, Fatıma Sido, Lamiya Aso, Emine Aşkara, Şirin Paksoy, Meryem Abi, Şükran Avşar û Hatice Çakmak nexweşin. Pênc girtiyên din ku hatine sürgûnkirin jî Müzzeher Bulut, Leyla Sevgin, Hatice Çaluhan, Gülîzer Eplî û Şirin Paksoy'un. Tamaşavan hêja şeva 28 kanuna sala 2011 li gundê Roboskiyê navçeya Şirnexê Qilabanê balafirên şerên artêşa Tirk û AKP li ser gundiyên sivîl bomba barandin. Di encama vê êrişê de 19 jê zarok 34 ciwanên Kurd jiyana xwe ji destan. Li ser komkujiya Roboskiyê re 7 meh derbas bûn lê heta vêgavê jî berpirsên bêhovîtiyê nehatine darizandin. Malbatên qurbanên vê komkujiyê jî ev 7 mehin li peyê edaletê digerin. Malbat îro jî çûn serdana serokê giştiyê CHP Kemal Kılıçdaroğlu derdê xwe jê re gotin. Li ser navê malbatên Roboskî Reşît And, Cebar Uysal, Ferhat Encü, Übeyt Encü û Zekî Tosun serokê giştiyê CHP Kemal Kılıçdaroğlu ziyaret kirin. Serokê giştiyê CHP Kemal Kılıçdaroğlu, Alîkalê serokê giştiyê CHP Sezgin Tanrıkulu, Parlamenterê Enkara Levent Gök û Parlamentera Tekirdayê Candan Yüceer malbat li navenda giştiya CHP qebûl kirin. Li ser navê malbatan Reşît And anî ziman ku ew tiştekî ji hikûmeta AKP nexwazin û got divê kesên fermana lêdanê dane û yên îstixbarat dane bêne dîtin û darizandin. Em dixwazin ji bo berpirsiyar bêne dîtin CHP jî bikeve nava hewldanan. Ji malbatan Ferhat Encü jî diyar kir ku ji roja komkujiyê heta niha di nav lêgerîna edaletê de ne û ha got. Li gel 7 meh derbas bûn AKP tiştek nekir. Em ne tenê ji bo Roboskiyê, ji bo hemû komkujiyan edaletê dixwazin. Edalet û aştî. Serokê giştiyê CHP Kemal Kılıçdaroğlu jî diyar kir ku divê li vî welatî hemû kes di nava edalet û biratiyê de bijîn û tu kes ji ber xizaniyê qaçaxçîtiyê neke. Kılıçdaroğlu got, em êşên we dizanin. Ne mümkün e em vê êşê ji bîr bikin. Heke siyasetvan berpirsiyarê hilgirin û pirsgirêk bêne çareser kirin. Kılıçdaroğlu diyar kir ku li Tirkiyeyê edalet têk çûye û ha got. Bêdadî ne tenê li hemberî Roboskiyan hatiye kirin. Me ji bo bûyerên fayîl nediyar bên çareserkirin ji meclîsê lêkolîn xwest lê AKP red kir. Hêvî dikim ku kiryarên Roboskiyê bêne derxistin. Terör görüntüsünün kim yönlendirilmesi? Belemberi xwebidin mêjên înabê devlet li gelek bajarên Kurdistan û Tirkiyê îro dîsa bi hezaran Kurdistanî di nimêjên înabê devletê hatin cemhev û li pey seydayên Kurd nimêj kirin. Di nimêjan de li dijî şevfiroşiya AKP û Erdogan a li hemberî hemû Kurdan û bi taybet li hemberî Rojavayê Kurdistanê her wiha li dijî tecrîda li ser rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan hêrsî û nerazîbûn hate nîşandan û banga xwaragiriyê li gelê Kurd hate kirin. Çalakiyên nimêja înê li Êlih, Amed, Mêrdîn, Şirnex, Reha, Qoser, Nisêbîn, Cizîr, Silopî, Hezex, Pismil, Farqîn, Melezgirt, Bazît, Mersinê, Misir, Cewan, Colemerg û Manîsayê bi hezaran welatî li hevkom bûn û tevlî nimêja îna sivîl bûn. Rêveberên BDP û nûnerên saziyên sivîlên civakî û gelek welatî tevlî çalakiyên nimêjê bûn. Bi hezaran Kurdan li bergelma havînê ya zêde polîtîkayên hikûmeta AKP û tecrîda serêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan şermezar kirin. Beşdarên nimêjê piştkiriya xwedan tekoşîn û raperîna gelê Sûriyê û slavên xweşandin. Li Êlihê bi sedan kes li baxçeyê çayxana şaredarî kombûn û nimêj kirin. Li Amedê jî bi sedan kes li sûka Selahattin Eyyûbî kombûn û nimêj kirin. Li Farqînê jî gelek kes li ber mala şîniya navendî kombûn û nimêj kirin. Li Bismelê bi sedan kes li Parka Halîl İbrahim Oruç kombûn û nimêj kirin. Li Sêrtê bi tevlîbûna rêveber û şaredarên Sêrteyên BDP'yî û bi sedan kes kombûn û nimêj kirin. Li navçeyên Şirnex, Cizîrê û Silopiyayê jî bi sedan kes li hev kombûn û revkirê dan. Li navçeyên Mêrdîn, Qoserê û Nisêbînê jî bi tevlîbûna sedan nimêj hat kirin. Li Wanê jî bi hezaran kes li garajê şaredariya Wanê revkirê dan û nimêj kirin. Li navçeya Turgut li Manîsayê jî bi sedan kesên li salona konferansiya Musa Anter kombûn nimêj kirin. Li alî din jî li Rihayê, Colemerg, Melezgirtê, Mersinê, li navçeya Misir jiya Sêrtê jî bi hezaran welatî li pişt meleyan kombûn û revkirê dan.
li her derî tejî de serê berê gelê Kurd Abdullah Öcalan hate şermezar kirin. Unu çameya davi dazdemin Mihricanan çandu xwezayê ya Munzurê li Dêrsimê dest pê kir. Di Mihricanê de li gel panel û semîneran, konser, pêşengeh û şahiyên cihêreng jî têne pêşkêşkirin. Mihrican wê sibê jî bidome. Bi pêşengê Federasyona Komeleyên Dêrsim Dedef û Şaredariya Dêrsimê dozdemî Mihricana xweza û çandê ya Munzurê bi slogana bila Komkuje Dêrsimê bê qebûl kirin, bendav duyemîn Komkuje 38 dest pê kir. Şaredar Edîbeş Şahîn bernameya Mihricanê eşkere kir û got, gelê Dêrsimê di Mihricanê de reng û baweriya xwe bêjî û daxwaza rawestandina operasyona eskerî û siyasî wê bike. Di destpêka Mihricanê de panêlek bi mijaret baweriya Dêrsimê û malên cemxanê hat organize kirin. Murat Polat pêşkeşiyê panêlê kir. Di panêlê de Alî Mukan, Zeynep Yıldırım û Munzur Şem, Serokê Rêxistina BDP Şerafettin Halis, Şaredara Dêrsimê Edîbeş Şahîn û bi dehankes amade bûn. Rêveberê Komeleya Çanda Dêrsimê Alî Mukan anî ziman ku gelê Dêrsimê xwe di çiyên Munzurê û gelî Munzurê de parastiye û heta îro hatiye. Di panêla Mihricanê de zimanzan Munzur Şem axivî û got, dewlet ditirse ku gelo civak lev kom bibe û li Kurdistana Sûriye gelbeyê çekan bi kar bîne tedbîrên xwe digere. Li Enqere li ser piyane. Girtiyê dema dozdê îlonê Zülfikar Takşî pêşenga karîkatûrên ya bi navê di serdema dozdê îlonê de zîndana Amedê vekir. Pêşengeh li salona pêşengehana Şaredariya Dêrsimê hat vekirin û gelek bala beşdaran kişan ser xwe. Di Mihricanê de herwa pêşenge û ştandên pirtûkan jî hatin vekirin. Wekî din di çarçoveya Mihricanê de rêze konsertên organize kirin. Mihricana çand û hunera Munzurê heta 29 tirmehê wê berdewam bike. Böyle bir verengem geçtiğinde ya bultana xwe heta hevtineke diğer şadı baxtever bim xatirê.